Silav hevalno. Em ê vê videoyê de li ser veqetandekan nebinavkirî ekeyê bisekinin. Hevalno ez ji nû ve pênaseya veqetandekê nakim heke hûn bixwazin hûn dikarin li videoya veqetandekên binavkirî binêrin. Li wê derê min pênase kiriye. Ez car din du care nakim ji bo wexta me bila zêde neçe, ji bo dema me zêde neçe. Heke hûn amade bin em dest pê bikin hevalno. Veqetandeka nebinavkirî ya ji bo navdêrên mê û yekjimar eke ye. Hevalno em navdêrên mê bi veqetandeka ekeyê nebinavkirî dikin. Yani em carnan axaftina xwe de yan ji dema ku em nivîsekê dinivîsin em hevokên xwe de em navdêran nebinavkirî dikin. Yani ev tiştekî xwezayî ye. Ji ber ku mirov hin navdêran nas nake, mirov mecbûr dimîne wan nebinavkirî dike. Îcar ev eke ji bo vê yekê tê bikare anîn ji bo navdêrên mê. Hevalno formeke vê ya din jî heye. Em niha besa vê nakin demên pêş de dibe ku ez videoyekê li ser wan jî çêkim. Lê em ê niha li ser veqetandeka ekeyê bisekinin ji ber ku ev eke zêdetir tê bikar anîn. Forma din hindik tê bikar anîn. Li hin cihan tên bikar anîn. Em niha li ser wê nasekinin. Hevalno ev cura veqetandek bi cînavka nebinavkirî yekê navdêra nebinavkirî dike. Gava ku peyvek bi nedengdêrekê biqede, binêrin ev girîng e. Gava ku peyvek bi nedengdêrekê biqede, tîpa yê jê dikeve dibe eke. Em niha lê binêrin ev çawa çê dibe, em mînakan bidin em ê başîr fehm bikin. Mesela hevalno pirtûkeke berkşîn. Binêrin li vê derê navdêra me pirtûk e, eke hatiye dawya wê. Yani veqetandeka nebinavkirî eke hatiye. Jêra ji vê re hevalno ji ekeyê re kartafa raveyê ravekê. Kartafa ravekê yan jî gireya ravekê jî tê gotin. Gireya îzafeyê jî tê gotin. Ev eke hevalno heman demê de ravekê jî çê dike. Dema ku em dibêjin pirtûkeke berkşîn em ravekê jî çê dikin. Wekî min got heke hûn li videoya veqetandekên binavkirî binêrin li wê derê min hinek pênase kiriye. Pênaseya veqetandekan kiriye. Veqetandek zêdetir em çima bikartînin hûn dikarin temaşe bikin. Mesela hevaleke hêja. Binêrin hevalna. Hevaleke hêja. Li wê derê eke hat dawiyê heval nebinavkirî kir û em ji vê fehm dikin ku hevaleke mê ye. Yani hevaleke jin e. Em bêjin keçik e jin e. Tamam. Mesela keçeke porkirîşk. Keçeke porkirîşk. Ev eke zayenda keçikê jî heman demê de nîşan dide. Li vê derê ravek çêbiye. Mesela meteke solînê. Pincareke xweş. Yani ji wan pincaran pincareke xweş e. Em vî away nebinavkirî dikin. Em navdêran nebinavkirî dikin. Mesela pirtûkeke berkşîn li ser maseyê ye. Hevala dilşa hevaleke hêja ye. Yani hevala dilşa hevaleke hêja ye. Dibe ku hûn bibêjin bipirsin mamoste li vê derê hevala dilşa ji xwe binavkirî ye. Îcar ev hevaleke hêja çi ye? Çima li vê derê nebinavkirî dibe? Hevalno binêrin çi dibêje? Hevala dilşa hevaleke hêja ye. Yani ji wan hevalan hevaleke hêja ye. Yani gelek heval hene, tamam. Ji ber ku em bêjin hevala dilşa cîhanê de tenê hêja nîne. Gelek mirovên hêja hene. Ji ber vê yekê yan jî gelek hevalên hêja hene. Em bêjin çend hevalên te hene, çend hevalên filan kesê min hene. Hevala dilşa jî ji wan kesan e. Yani ji wan yek heval e. Hevala dilşa hevaleke hêja ye. Tu keçeke porkirîşkî. Binêrin ji ber ku gelek keçên porkirîşk hene. Porkirîşk yani porkirîşk çi ye? Porxelek. Porxelek. Yani porxelek hemwateya wê porkirîşk e. Ev porkirîşk aliyê serhadê bikartînin hevalna. Porxelek jî li hinceyên din bikartînin. Ev mirov dikare van her duyan jî bikarbîne. Tu keçeke porkirîşkî. Mesela meteke solînê li Urmiyeyê dijî. Meteke solînê. Binêrin. Li vê derê diyarek ku çend metên solînê hene ji wan yek jî li Urmiyeyê dijî. Bi vê ekê me hem zayenda metê nîşan da meta solînê hem jî me çi kir?
me nebnavkirî kir. Yani ji wan metan metek. Mesela tolik pincareke xweş e. Yani gelek pincarên xweş hene, tolik jî yek ji wan e, tolik pincareke xweş e. Em devam dikin. Li vê derê meşeke dirêj, xebateke min, îskaneke av, maseyeke mezin, goreyeke kesk. Yani ji wan goreyan goreyeke kesk. Em nav hevokê de lê binêrin. Meşeke dirêj ji bo min nebaş e. Yani ji wan meşan meşek. Xebateke min li ser zimanî heye. Xebateke min. Ev eke me got heman demê de çi nîşan dide hevalno? Zayendê nîşan dide. Zayend. û nebinavkirî dike. Xêra xwe îskaneke av bide min. Îskaneke av. Ji me re maseyeke mezin pêwîst e. Maseyeke mezin hevalno. Li vê derê heman demê de çi bûye? Ravek jî çêbûye. Goreyeke kesk, goreyeke spî. Mesela li vê derê me dikarî em hevokê dirêj bikin. Goreyeke kesk, goreyeke spî li hev nayê. Yani mirov nikare pê bike ne wisa. Em devam dikin. Mîheke reş, guleke sor, pênûseke rêzanî, soleke dîlanê, xuşkeke te. Li vê derê me eke çima me şîn boyax nekiriye, mecbîr kiriye ez biarim. Li vê derê eke hevalno. Mesela soleke dîlanê. Yani çend hep solên wê hene, ji wan solan solek. Me bi vî awayî nebinavkirî kir. Mesela xuşkeke te. Diyare ku çend hep xuşkên wê hene, dibe ku em navê wê jî em nizanin, ji ber vê em nebinavkirî dikin. Yani mirov bi piranî nizane hevalno. Mirov navê wan nizane, ji ber vê mirov nebinavkirî dike. Em nav hevokê de lê binêrin. Mîheke reş hatiye ber deriyê me. Yani mîheke reş. Yani ji wan mîhan mîheke reş. Em nas nakin kêjan em bêjin xwediyê wê kê yan jî navê mîhê tune mîheke reş. Mîheke reş hatiye ber deriyê me. Guleke sor di nav baxçeyê me de heye. Pênûseke rêzanî winda bûye. Yani çend hep pênûsên rênasî hene ve biborin. Belê pênûseke rêzanî. Çend hep pênûsên rêzanî hene, ji wan yek winda bûye. Di heman demê de em vê fehm dikin, li vê derê eke zayenda pênûsê nîşan dide. Yani pênûs peyveke me ye. Me got veketandeka eke hevalno ji bo navdêrên mê em bikartînin û nebinavkirî dikin. Soleke dîlanê qelişî ye. Xuşkeke te li agiriyê karmend e. Hevalno em niha nav hevokê de lê binêrin ka ev nav hevokê de na. Nav nivîsê de em niha lê binêrin. Nav nivîsê de ev çavatê bikaranîn. Li vê derê jê derk hevalno min ji malpera xwebûnê girt. Ev nivîs malpera xwebûnê de heye, hûn jî dikarin bixwînin, lê binêrin. Em bixwînin. Tê zanîn ku dîroka desmalê ango serpêçanê dîrokeke kevnar e. Binêrin. Dîrokeke kevnar e. Li gorî agahiyên hin lêkolîneran, desmal di dîroka rojhilata navîn û yevnanî de jî xwediyê wateyeke cuda ye. Binêrin. Xwediyê wateyeke cuda ye. Yani gelek wate hene ji wan wateyan wateyeke cuda ye. Desmal xwediyê wateyeke rêzdarî û dewlemendiyê ye. Lê bi dîroka Sumeran re ev wateya rêzdariyê diqilibe wateya namûs, henûnî û milkê mêr. Bi dîroka olên yekxwedayî re jî her diçe wate diguhere û dibe sembola bi taybetî İslamiyetê. Helbet armanca me ne ew e ku em qala dîroka desmalê ango serîgirtinê bikin. Bi taybetî di vê nivîsê de em bi hin jinên dêrikê re li ser girêdana kitanên mêrdînê axivîn. Li vê derê hevalno mijar kitan e, her wekî hûn jî dibînin. Ev jî nivîseke me got em veketandekên nebinavkirî nav nivîsê de jî bibînin. Em devam dikin. Li vê derê hevalno hişyarî ev vîdya borî de em li ser
kartafa nebnavkirine sekini bun hevalno. Ez xwazim vê derê dicare bikim ji ber ku ev tê tevlihevkirin hevalno. Niha kartafa nebnavkirinê ek cuda ye, veketandek cuda ne. Yani divê em van tevlihev nekin. Mesela em bibêjin li vê derê sêvek, solek, maseyek, metek, pirtûkek. Li vê derê navdêrên me nebnavkirin e. Li vê derê pirsgirêk tune. Lê em bi vê awayî bi kar nayînin. Dema ku em ravekê çê dikin hevalna em nabêjin sêvek sor. Em nabêjin solek reş, maseyek me, metek dilşayê, pirtûkek min. Ravek hevalna bi vê awayî çê nabe. Tamam, ravek bi vê awayî çê nabe. Ravek bi kartafa nebnavkirinê çê nabe. Ravek bi veketandekan çê dibe, veketandekan. Li vê derê ji ber ku mijara me yekjimar e niha em tenê li ser veketandeka ekê disekinin, ez ê ji bo vê nimûne bidim. Divê em bi vê awayî binivîsin. Bi vê awayî çewt e, ne rast e. Divê em bi vê awayî binivîsin. Mesela sêveke sor. Divê em ekê pêva bikin. Yani em nikarin bibêjin sêvek sor. Ji ber ku ev ek me got kartafa nebnavkirinê ye. Sêveke sor. Divê em bi vê awayî binivîsin. Soleke reş, maseyeke me, meteke dilşayê, pirtûkeke min. Yani nabe ku em bibêjin metek dilşayê. Ev ek kartafa van ravekê nîne. Eke veketandeke kartafa ravekê ye. Tamam. Em devam dikin. Hevano dersa borî da di sê roj berez warim me çêkiribû. Em li ser cînavka kartafa nebnavkirinê sekinî bûn. Divê min ev mijar jî bixiste navê lê min bîr kir ev mijar nexiste navê. Bi vê awayî em vê derê jî em cînavka nebnavkirî hinê jî em hîn bibin. Ev bi kêrê çitê ji ber ku ev jî wekî cînavke em bibêjin tê bikaranîn, divê em vê jî bizanin. Ji ber ku ev jî nebnavkirî dike. Cînavka nebnavkirî hin jî erka nebnavkirinê hilde ser milên xwe. Ev çawa çêdibe mesela? Hin kûçik mesela. Hin xanî, hin pênûs. Evan li vê derê bêhnok min bi şaşî daniyem. Li vê derê jê nebiriye. Divê ev bêhnok li vê derê tune bûne. Yek du. Divê ev li vê derê tune bûne. Hin mase, hin zarok. İcar em nav hevokê de em bikarbînin. Mesela evan eke balavalê ve binêrin hin kûçik diawîtin. Cînavka nebnavkirî pirjimar hevalno, pirjimariyê dinimîne, temsîl dike. Yani yekjimarî ji bo yekjimarî nayê bikar anîn. Ev kartafa nebnavkirinê ek ji bo yekjimarî ye. Me got solek, darek, hevalek, xuşkek, metek, pirtûkek ne wisa. Lê ev hin pirjimar e û nebnavkirî ye. Hin xanî pir bihan e mesela. Hin pênûs ketine erdê. Yani ji wan pênûsan hin pênûs. Hin mirov nebaşiyê dikin. Binêrin pirjimar. Hin zarok li ber deriyî rûniştine. Hevana cînavka nebnavkirinê hin kartafa tewangê anê digire di tewe. Ev jî bi vê awayî di tewe yani. Em bibêjin hin heval dimeşin dîsa pirjimariyê nîşan didin. Lê li vê derê dîsa pirjimariyê nîşan didin. Lê çawa em nîşan didin? Mesela hinan cihê me ji wan re gotiye. Hinan cihê me ji wan re gotiye. Li vê derê hevana cihê me ji ber ku yekjimar e, lêker li gorî cihê me hatî kişandin. Yani li gorî cînav li vê derê pirjimarî heye. Balaq bidinê hinan. Di demên pêş de em li ser ergatîfiyê jî hevalna. Ez ê vîdeoyekê çêkim. Ji ber ku ev mesele ya ergatîfiyê ye jî dibe ku hûn bi carekê fehm nekin. Lê ez vê bibêjim hevalna. Di demên borî de lêker li gorî bireserê tê kişandin. Vê wekî têbinî li cem xwe binivîsin. Mesela hinan xiyarên me dizîne. Binêrin. Xiyarên me dizîne me got îcar li vê derê bû pirjimar. Ji ber ku bireserên me xiyarên me dizîne. Me lêker li gorî xiyaran kişand.
Henan ava gundê me girtiye. Evan li gundan hûn zanin carna wisa avê dibirin çem gavet diherike dibirin yan jî cok cew dibêjin li aliyê Serhedê. Nizanim hûn çi dibêjin. Heke hûn çi dibêjin li herêma xwe ji kerema xwe binê vîdeoyê de şîrove bikin û navê herêma xwe jî bibêjin. Ji cokê re yan ji cewê re hûn çi dibêjin. Hinan ava gundê me girtiye yan jî biriye. Hinan name ji me re şandiye. Hinan welatê me dagir kiriye. Evvela hinan cihê me ji wan re gotiye hinekan jî tê bikar anî. Mesela em zimanê devkî de em rastê vê yekê tên. Gerçi zimanê nivîskî de jî heye dibêjin hinekan. Yani şûna hinan da hinekan bikardînin. Yani hinekan aliyê rêzman ve hinekî şaş xuya dike. Çima hinek mesela hinek heval ev eka wê derê yek ji me re ji cînavka nebinavkirî yekê tê. Yani ev divê em wisa bikar neynin. Yani em ê bibêje hin heval yani hinek heval ew ek li wê derê nabe hevalme. Ew qertefa me got nebinavkirinê û yek ji me re. Divê em bibêje hin heval, hin zarok. Mesela em bibêje heke em hinek tiştekî dixwazin. Mesela çi dibêjin? Dibêjin dilê min hin tiştan dixwaze. Em nizane çi dixwaze. Yan jî dibêjin hinek tiştan. Ew hinek eka wê derê em bikar neynin baştir e em hinê bikarbînin. Baş e hevalno em hatin dawiya waneya xwe heta waneyeke din bimînin du xweşî de.